فرماندەرێکی هێزên پێشمەرگەیên Kurdistanê ragihand ku 140 gundên Kobanê hatine rizgarkirin û çavkaniyeke meydanî jî eşkere dike ku tevahiya eniya başûrê Kobanê di destê hêzên Kurdî de ye. Fermanderê hêzên pêşmergeyên Kurdistanê li bajarê Koban yê Rojavayê Kurdistanê di Hamgergerî ragihand ku hêzên pêşmergeyên Kurdistanê û YPG hejmarek gundên nû li başûrê Kobanê rizgar kirine û got karîn û şiyana bergiriyê li cem çekdarên Daişê nemaye û êdî bêşerkirin navçeyê vala dike. Di Hamgergerî diyar dike ku niha 140 gundên Kobanê hatine rizgarkirin. Roja 26 çileya sala 2015 de hêzên Kurd û şervanên opozisyona Sûriyê karîn bi piştgiriya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê û alîkariya firokên hevpeymanan bajarê Kobanê ji çekdarên Daeş paqij bikin û kontrolkirina xwe bi ser wî bajarî bisepînin. Ji wê demê ve proseya rizgarkirina gundewarên Kobanê dest pê kiriye. Divê derbarê de ew li gorê çavkaniyeke meydanî ji bajarê Kobanê ku şevaborî hêzên Kurdî gundê Zilxikê û Qumişê û çend gundên din rizgar kirin. Her wiha girê Sofî yê stratejîk kontrol kirin. Heman çavkaniyê diyar kir ku hêzên pêşmergeyên Kurdistanê topxaneyên xwe li ser girê Sofî bicih kirin. Ew gir jî tevahiya navçeya Sirrînê û heta pira Qereqozakê kontrol dike. Niha jî çekdarên Daeş ji ber topbarana hêzên pêşmerge û êrîşa hêzên Kurdî gundê Sirrînê ku yek ji pêgehên herî mezin ê Daişiya vala dikin û ber bi Eyn Îsa û Reqayê ve direvin. Çavkaniyê diyar kir ku niha rêya Rotko ya ku dikeve li başûrê Kobanê di destê hêzên Kurdî de û bi vê yekê eniya başûrê Kobanê bi temamî hat rizgarkirin. Hêjayê gotinê ye ku nîzîkî 400 gundên Kobanê hene ku roja 15 Eylûna sala borî de ew gund ketine di destê çekdarên Daişê de.